Wezareta Malbat, Xebat û Xizmetên Civakî ya Tirkiyeyê bi civîneke çapemeniyê kêmtirîn mûçeyê sala 2021an ragihand. Li gorî daxuyaniya wezaretê dê di sala 2021an de mûçeyê herî kêm 3577 lîre be û ji ber ku 750 lîre jî wek bac jê tê birîn dê mûçeyê herî kêm ê bikeve destê karkeran de 2825 lîre be. Serokê Konfederasyona Sendîkayên Karkeran a Tirkiyeyê yê Şaxa Diyarbekir Bahrî Zülküf Karakoç amaje kir ku mûçeyê hatiye destnîşankirin tenê têra yek kesî dike û ne pêkane malbatek pê debara xwe bike. Asgari ücret düzeyinin belirlenmesinde Dema ku mûçeyê herî kêm were destnîşankirin, pêwîst e pêdiviyên karkeran û malbatên karkeran ber bi çav were girtin. Lê ew yek nayê kirin. Mafê hemû malbatê di wê mûçeyê de heye. Wekî ku karker tenê ji bo xwe xerc dike tê amadekirin. Her wiha her sal ew mûçe dibe mijara bazarê. Nayê qebûlkirin ku bibe mijara bazarê. Karker û xebatkar dibêjin ji xwe li Tirkiyeyê qeyrana aboriyê hebû û ev qeyran bi pêvajoya pandemiyê kûrtir bû. Nûnerê Konfederasyona Sendîkayên Karkerên Şoreşger ê Herêmê Hasan Hayrî Eroglu balê dikêşe ku dema biryara mûçeyê nû hatî dayîn qet şert û mercên giran ên Tirkiyeyê berçav nehatine girtin. Herî kêm 3800 kat daxwaza me ev e. Ji ber ku jiyan zêde buha bûye, enflasyon zêde ye, van maaşa ku ana tê dayîn têra malbatekî nake. Em dibêjin daxwaza me ew e ku ev ücretê ku ana were dayîn yani insan bi rûmet jiyan bike. Mûçeyê herî kêm li Tirkiyeyê bo destpêka sala 2020an wek 2325 lîre hatibû ragihandin û piştî salekê jî 21% hat zêdekirin û 500 lîre çû ser. Konfederasyona Sendîkayên Karkeran a Tirkiyeyê dide zanîn ku tenê pêdiviya xwarin û vexwarina malbatek çar kes be 2516 lîre ye ku dimîne 309 lîre û ne pêkane têra pêdiviyên malbatê yên din bike. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.